Malê me jî 20 tane ye. Em çadirê de hînê mala xwe ne. Em Tirkiyê hatin hewşê me Kobanî bi saetê em hatin hînê mala pê xwe. Vê sibehê saet dûrê heft bû anîbû. Teqe teqa anî ma çûne hîna mala pê xwe. Qursî jina apê min ket ji apê min pê jina xwe reviya dîna qursî apê min jî ket. A diya min çû qursî diya min jî ket û em gî reviyane mala pê xwe. A da sekate mala apê min me re got gî hindir derkeve got dernekeve em kê xwe belê bifecîne. A em derkete derve jina apê min derket jina apê min jî dinê. A apê min jî derket qursî jina apê min xistin û em jî reviyane derve. Bûka me û jina apê me jî hindir da man. Ci ci rê xwe kurt kiribû çefya ke serî wan bû cilê apê ca kiribûne xwe. Em jî çi ku qurşîn apê min xistin em ji viya. Ez û vayî va. Hatin hîna dewî em hatine malkekê em malkek kirî taksî siwar bû hatine virê. Xwedê min gî wir man. Cilê hevalan e lê bû rê xwe kurt kiribû çefya ke serî wan bû. Apê min rê sekinî bû a wan lê xist. Apê te sekinî bû. Erê. Sîlah desta te nebû ne? Na. Sîlah desta DAIŞ de hebû. Me em hende de qurşîn avêtine me. Em got got erebî got derkevin. Hewcî em qumbilê we de bifercînin. Em derketin abê min derket em pê em pê çûn qurşîna vidêkê li lê xist û em riviyan.